Ji Arkeyê Azadiya Rojavayê Kurdistanê hevpeyvîna Arkeyê îro jî ez li gel we me Bihar Emîn Derwîş mêvanê me li studyoyê Mamoste Ebdurehman Şêxî siyasetmedar. Xeleka me ya îro em ê guftugo bikin li ser civîna lêvegera siyasî ya ku îro li bajarê Qamişloyê tê hate lidarxistin. Pêncê heyva duduan mê behsa wê bikin. Her wiha mê behsa rûdawên dijî yê giring bikin li Rojavayê Kurdistanê yek ji wa jî azadkirina bajarê Kobanî. Destpêkê de em ê behsa lêvegera siyasî bikin. Mamoste Ebdurehman tu bi xêr bê. Xêr be, spas ji te re, spas ji Ark TV re li ser vê derfetê. Belê. Belê mamoste, civîna lêvegera siyasî gelek nakokî tê de çêbûn ji destpêka imzekirina rêkeftina Duhokê ta wekî ku niha jî îro ev civînê tê lidarxistin li bajarê Qamişlo. Nerîna te yan jî hêviyên te bi civîna îro çi ne? Rastî dîs spas ji te re. Ez dibînim ew rêkeftina Duhokê di demek taybet hat. Rewşa gelê Kurd li Rojava gelek zor û zehmetî bi serê wan hat û ew mesela êrîşên DAIŞ'ê li ser Kobanê û û mesela hebûn û nebûna miletê Kurd bû. Ew rêkeftin di wê demê de hat bi serpiriştiya Serokê Herêmê Cenabê Serok Mesûd Berzanî wek didî Pêwîst e rêkeftinak di nav her du û aliyên kurdî ê li Rojava dibê bê emzekirin. Ew rêkeftin bi rastî di 24 ê heyva deha di 2014 de yanî hêviyê xelkê de hêviyê miletê kurd di wê rêkeftinê de hebû û belkî hinkî ew zehmetî û ew zordariya li gelê kurd dibe hinkî sivik bibe. Wextê ew aliyên siyasî bi hev dûr e wek îtîfaqiyatna tiştna bi rêk û pêk bîne hinkî ew perîşanî ew bazdana xorta û gencê me ji Rojava hinkî bê rawestandin. Lê mixabin nakokînî hatin derxistin di hundirê ENKS'ê de dereceya ewil Ew tê hilbijartin kirin ji bo endamê ê lêvegerê. Hinek tiştnî nexweş hat kirin ji alînî endamê ENKS'ê de ew partiyê de di ENKS'ê de lê bi dawî wek divê tecawiza tecawiza wê qonaxê hat kirin û ew ferax hat dagirtin ji alî ENKS'ê de û hevalên xwe hilbijartin û îro Ew rûniştin û ew lêveger bi temamiya endamê xwe civiyanê li Qamişlo, çavê xelkê, çavê miletê Kurd tev li wan in û ew karê xwe bi rêk û pêk bînin û dest bi her du beşê din bikin ji vê rêkeftina han gi hêviyê xelkê ev û ez jî. Rast e, hêviyê xelkê li ser wan e. Tu dibê wê karibin li gor va hêviya bin, wê karibin li hev bikin her du alî? Wela ez dibêjim li gor Tecriba kevin yanî nakokî hene, zehmetî hene ji ber ku aliyek ji aliyê rêkeftinê bi rastî ew xwe dibînin wek îro ew in hêza a sereke li Rojava û hêzê eskerî hêzê wan ê eskerî hene û îdaratê xwe ava kirine. Ez dibêm wê hinek zehmetiyê wê hebe, wê nakokînî hebe lê wan bes baweriyek gerek li cem û wî alî jî çêbûbe. Ino ew piştî bi taybet piştî tecriba Kobanê ino aliyek bi tena xwe wê nikaribe rêvberiya Kurdistana Rojava bike ji ber ku îro êrîşnî zor û zehmet ji li ser Rojava hene ji hebûna ev terorîstê ê gi îro ecindat nîwanî gelkî xeter û zehmet êrîşê wan li ser Kurdistana Başûr, êrîşê wan li ser Kurdistana Rojava divê hêzek, hêznî Kurdî divê xwe bi ser hevdû din, divê em karnî bi rêk û pêk, divê îro. Ew gihiştiye vê baweriyê aliyê TEV-DEM'ê. Yanî îro civîna lêvegerê ye û duho li Dêrikê bi dehan ciwanên Kurd hatine girtin bi bihaneya leşkeriya neçarî. Yanî ev ev eqliyeta han wê çawa wê bê guhertin, çawa wê karibê tenazulata bike di van civînan de? Rast e, ez ez bi te re ez dibêm em Kurd dibê ji ew eqliya a Hizbil Kullî wek dibê ew inu partiyek yek partî ez partiyek şimûlî ava bikim. Hêz hemî dibê dest min de bi, îdara dibê hemî destê min de bi. Ez dibêm ev eqliye hat şikenandin û çû. Hat bardin bi rextina wek dibê dewletê îştîrakî û meselê wilo hat xwanêkirin ew Îttîhad Sovyetî wek dibê hêza reqem yek bû li dinyayê nikarîbû berdewam bikira bi wê eqliye han. Îro ev alî, aliyê tevdemê divê ew jî bigên bawerî û qenaetnî xwe, qenaetnî mueyen ino yanî yek alî, yek alî tu nikar hukum û kontrolê bikî li miletê Kurd. Miletê Kurd li Rojava miletekî gelek beş di nav de ne. Ev milet îro partînî hanê ji 50 û 70 di li Rojava xwe ava kirin û xwe tesîs kirin û li ser rêbazek mueyen, li ser nehcekî mueyen Tu nikar kontrolê li wan bike. A din tu di dema şoreşekê de. Îro şoreşek li Sûrî li dar ketî ew di wê şoreşê de tu nikar xwe bike sulte û desthilat û tu bê ez hakim im ji ber ku hakimekî din li kêleka te heyî îro hîn leşgerî wî hene hîn hîn qewata wî li ser erdê heye. Ev kiryarên ku PYD'ê dike ev kerteke bihêz di destê kî de ye? Di destê encûmenê de yan di destê PYD'ê de? Di van civînên ku çêdibin. Girtina ciwanan yanî ene kesê dikare vê kertê wek kerteke bihêz li aliyê xwe bi kar bînê di civînan de yan jî PYD'ê? Ez evê ew PYD, PYD teban daîmen dixwaze xwe xuya bike, dixwaze xwe xuya bikin û ez hêzek im û ez xwedî qewet im û min şehîd danîne û ez îro her sê kanton min ava kirine û rêvberî hemî destê min de yê. Qewetek min heye malî, qewetek îqtîsadî min ji xwe re ava kiriye. Lê ene kesê, ene kesê di canibê siyasî de, di canibê eleqatê bi derve re, ene kesê bêtir kar xwe isbat bike nahiyê siyasî îro hevpeymana dewletî neçû li Kobanê neda, heger îro meselen serokê herêmê wî ew îaz nedaba hevpeymana dewletî ger li Kobanê bide û em bibêjin nebêjin îro en kesê bêtir siyaseta wê munsecim wek dibe bi siyaseta Kurdistana Başûr ji ber ku em dibînin îro serokê herêmê cenabê Serok Mesûd bi rastî ciyê îhtîramê, ciyê rêzê li cem dewletê dinyayê tevî ji ber çi? Ji ber siyasetek rast pêk tîne. Ne ji ber ku xelk hiş sûretî wî dikin na. Ji ber ku ew xetek îro bi rast îro bûye beşek ji hevpeymana navdewletî. Wextê serokê herêmê xwest rêkeftina Dihokê ava bibe, ew wî zanîbû wî ji çi întilaq dikir, îro têkiliyî wî, pêwendiyî bi dinyayê tevî re heye. Ene kesê jî cizekî ji vî meşrûê navdewletî hatî naskirin û beşek ji Îtîlafa a Sûrî jî, Îtîlafa Sûrî îro 120 dewlet îtîraf wê hevpeymanê kiriye, Kurd jî ew ene kesê cizek ji wê hevpeymanê. Hevalê me ê PYD'ê û TEV-DEM'ê gerek bîr û baweriyek li cem wan çêbibe, ew nikarin meselê îdarî û meselê rêvberiyê û mersela Kurdistana Rojava îdare bikin ji ber ku tu heta niha tu îtîrafek duwelî, tu îtîrafek siyasî ji ey dewlet pê nayê. Rejîma Beşar el Esed a ku ew dixwaze îro wek divê dema îdara datîn û ji Kurdar dike, îtîrafê bi heqê Kurdî neke. Berî çendakî bû tesrîha Beşar el Esed û Kurd ededê wan nisba wan gelkî li Hesekê kêm e û tiştek ji wan tune bes karin bi zimanê xwe biaxivin. Mamoste yanî encûmen di nerîna te de ez dixwazim di mijara lêvegerê de bimên encûmen çî wê heye ku pêşkêş bike di civînê de yan jî yanî niha di civînan de PYD daîmen yan aliyê TEV-DEM'ê daîmen dibêje tenha jî tewa hejmart min kantonat çêkirine rêveber çêkirina asayîşa me heye nizanim çi encûmen çî wê heye ku bêjê şertê xwe deynê û mercê xwe li gor wan deynê. Encûmen du sê tiştê wê ê esasî hene kare li ser tiştê xwe ava bike û peywendiyê xwe bi tevdemê re bi rêk û pêk bike. Ya yekem siyaseta wê a bêtir îro meqbûl e li cem dewletê dinyayê tevî û têkilînî hene û têkilînî çêbûne îtîrafek bi encûmena kurdî heye ke beşekî siyasî kurdî mu'tedel kare kare têkiliya û pêwendiya bi dinyayê tevî re bike. Ya du da qaîdak cemahîrî û qaîdak hizbî fireh heye a a enekesê. Yanî yek ji beşê enekesê mesela Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Hemû alem û dinya tev zanî îro ew li ser rêbazek in, ew rêbaza ha nav miletê Kurd li Rojava cihê xwe girtiye û qaîda ku wê fire, qaîda ku wê cemahîrî heye. Ya a sisya yanî a sisya in û em hêz hene, hêz hez meselen pêşmergeyê Rojava îro li Kurdistana Başûr hemî hazir in, peşdar in îazek ji wan bê û derbas bin Kurdistana Rojava û berxwedanê û bergeriyê di ber herêmê Kurdî de bikin. Ew hêz jî û me wek divê li ser malpera hatî daxistin û ev hêza pêşmergeyê ê Rojava li Kurdistana Başûr Mumkin e no em mesela PDKS tebeniya wan dike dibê ev ev pêşmergê me ne û ew xort in û genc in û hazir in û peşdar in hazir in di çi demê de derbas bin Rojava. Lê lê kiryarê PYD kirin kiryarê PYD kir wê hişt karê ENKSê taban rexnê min li ENKSê jî ENKSê jî bi ew dewr û rola xwe xweşkayî nekir nav Kurdê Rojava de. Di va demê dawî û piştî şoreşa Sûrî gerek bêtir ber xwe bida, bêtir karnî xwe pêk baniya. Lê PYD jî, kiryarê PYD jî nedihişt ENKSê bi wê dewrê, bi wê rolê bilîze. Ji ber ku ENKSê tim li xwe dinerî û partînî ew aliyekî siyasî ye, bêtir karê karekî siyasî ye ne karekî çekdarî ye. Lê rewşa Sûrî îro xuya dike kesê ne çekdar be nikare rolek xwe bilîze li ser erdê. Halet herb e wek divê herb e û ketaibê miseleh çêbûne bi beşê pir û zêde li çêbûne. Îro êg ew kaxez dest wî tune bi kaxeza qewetê û hêzê ê ê leşgerî tune bi nikar wê rolê xwişkî li ser erda Sûrî Tu dibêjî mamoste gereke encûmen êdî kaxeza xwe ya leşkeriyê bi kar bînê eger civînê wan jî yanî dîse bi ser neketin li gor hêviyên xelkê. Ew bi xwe di rêkeftina Duhokê de hatiye û mesela leşgerî dibe hêzek hevbeş çêbibe. Lê heta niha xala yekê xilas nekir. Lê ew hêz çênebe, ew hêz nikaribin li hevdû bikin, her du alî ji heqê ene kesê ye hêzek wê leşgerî hebe li ser erdê. Yanî ne min ji te re got, min got tecriba Kobanê, tecriba Kobanê xwanê kir, aliyek yek alî nikare wê metirsiyê li ser herêmê kurdî bişkenîne. Divê kurd hemî yek rêz bin. Divê hêzek kurdî ya yanî me dît DAIŞ gihaşt heta Kobanê hundirê bajarê Kobanê serê 10% mabû, Kobanê hemî têk çûbû. Lê piştî wek divê ew biryara Berlemanê Kurdistanê û wek dibê cenabê Serok ew biryar dan û pêşmerge bi hewara wan di bi gaziya Kobanê dihere heta tê DAIŞ hat şikenandin û paş divegeriya û îro em dibînin Kobanê mesela rêzgar bûye ne bi yek hêz lê bi hêza pêşmerge û hêza ew quwatnî ê leşgerê azad hebû û xelkê Kobanê jî berxwedan dikirin. Ev dibê ji me re bibe qenaat yanî em dibê xwe ji va mesela xelas kin. Em kurdê Rojava beşê siyasî dibê programekî me yî taybet xas hebe mesela kurdî meşrûekî me yî pê paşrojê hebe em xwe ji va nakûkiya xelas kin ev nakûkî Ew ê helaka miletê Kurd bi li Rojava. Xetera DAIŞ heyî, xetera rejîmê heyî, xetera Tirkan li ser me heyî. Dewletê hawîrdor naxwazin Kurd bi ser kevin. Naxwazin Kurd bi ser kevin û hemî erdê Kurda di dest wan de ye. Belê mamoste em ê behsa vê yekê jî bikin û derbasî mijara Kobanê jî bibin. Lê temaşevanên hêja neçûn dûr navberek û vedigerin. Belê mamoste em vedigerin niha jî behsa lê vege bajarê Kobanê dikin. Bajarê Kobanê azad dibe niha him bi him navenda bajêr azad bûa gund jî roj bi roj hemû gund vedigerin. Yanê rewşa Rojavayê Kurdistanê êdî bi temamî dikeve rewşeke nû de. Di nerîna te de projeyê kurdî divê çi bê niha li Rojavayê Kurdistanê? Ez divêm. Kobanê bû tecribak baş ji Kurdê Rojava re. Xalê ewilî herî giring divê Kurdê Rojava tê bifikir wek aliyên siyasî em dibêjin. Aliyê siyasî divê hêzek eskerî yek bê avakirin. Ew hêz bi navê bibe Cêş Wetenî Kurdî. Ew hêz parastina herêmên Kurdî û muwatinê Kurd bikin. A duda divê têkiliyê me yî ê navdewletî em vekin, em têkiliyê xwe bikin. Yanî ez bêtir veya ev tewcîh dibi ji hevalê me yî aliyê din re, aliyê tevdemê. Em divê xwe ji wê qewqeahan derxin. Têkiliya em tewasilê bi dewletê ji derve bikin, em bi munezematar bikin. Em divê sîqetekê di navbêna xwe û wek divê muarada Sûrî ag bêtir wek divê îtîrafê bi mafê Kurdî dike, divê ev tewasil di navbêna me wan de hebe. Divê em ji ecendatê xwe yê xas ê hizbîtî ê teng em xwe xelas kin. Divê projeyek me yê Kurdî Em heqê mafê miletê Kurd wek çilo mewasîq û uhudê duwelî îtîraf heqê mileta dike divê em projeyekî wilo binivîsînin di riya posporên Kurdî, di riya yasayên Kurdî û em wek divê li ser bigerin û em bibin wek sufera li dinyayê em bigerin mafê Kurdî tesbît bikin di hundirê Sûrî de. Belê. Divê niha yanî Projeyê Kurdî divê çi bê? Daxwaza dewletek bê yan jî daxwaza veqetandin bê yan jî daxwaza rêveberiyek bê? Divê daxwaza çi bikin li Sûriyê? Ez dibînim na bêtir bêtir yanî di dema a nuha de bêtir mere canibê fîdraliyetê, fîdraliya siyasî ji miletê Kurd û Sûrî re wek çilo li Kurdistana Başûr hatî kirin. Yanî em bibêjin nebêjin îro rewşa Sûrî Rewşek xerab e, îro rejîma Sûrî rejîmek zeîf e, muarada Sûrî muaradak zeîf e, derfetek ji miletê Kurd re hatiye gi mafê xwe pêk bîne. Ew maf ez dibêm em îro bixwazin nîzamek li Sûrî bi temamî nîzamek fîdralî, nîzamek dîmoqratî teedudî ava bibe, yek jê fîdraliyet ji miletê Kurd Ev jî gelek Rojava rexne ez ji vê lê dibê ser şixul li vê ser xalê bê kirin. dibihîzim mamoste. Dibêjin ji ber çi her tim çi li Rojavayê Kurdistanê çê dibe wek teqlîdekê dikin ji tişta ku li Başûr çê be. Federalî wa xwestibû em jî me di vê merhelê de me federaliyê xwazin. Ji ber çi? Ji ber çi em ê federaliyê bixwazin li Rojavayê Kurdistanê? Ji ber çi ne tiştekî dî? Yan yanî niha jî Başûr daxwaza serxwebûnê dike. Rast e. Ji ber çi li Rojava ji niha de em xwe nexin wê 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 bindestiya rejîmeke nû? Êna ev mesela federaliyetê wextê federaliyet ava bibe û îtîraf vê mesela han bê kirin me re nakev bin destê rejîmek. Yanî ew rejîmak îro îtîraf bike bi federaliyetê û bi miletê Kurd ji heqî wî herêmê xwe ew xwe hukum bike wek dibe bi hukmekî zatî îzen tu tu nema dikevi bin destê wê rejîma han û qeraratê wê merkezî û ew. Ya du da nuqtê tu hêzek xwe yê eskerî wextê ez dibêm hêzek eskerî kurdî dibê ava bibe. Ew hêza eskerî a kurdî a gi ava bibe rojava yanî ew ê karibe berxwedanê bike, ew karibe bergîriya herêmê kurdî bike. Em dibin xwedî hêz. Miqabîlî me jî ino ev rejîm îro rejîmek zeîf e, lawaz e, qels e, maliyen di hîsarê de yê, eskeriyen wed'ê wê xerab e. Tu ne ne ew dewlet û ne ew rejîma wilo xurt e, ino tu karibe wela tu nema karibe doza mafê xwe bike û teyara û balifira bi alî te na yanî îro ji ber ku Sûrî xerabe yî, Sûrî ketiye rewşek zeîf û lawaz. Derfetek ne ji ber ku em teqlîda Kurdistana Başûr bikin. Kurdistana Başûr ne wilo bi hesane hatî avakirin û ne bi rehetî, bi hezarê pêşmerge xwîna xwe dane, bi wek dibê bi wê siyaseta aqilmendî a serokê herêmê pêk danî gihanê vê vê lê merhela ge ew wan tê di xebat dikir rejîm hebûn rejîmê hemî dora Kurdistanê hemî rejîmî xurt bûn bihêz bûn ê me îro em dibînin meselen ew rejîma li Sûrî rejîmek zeîf e rejîmek qels e muarada a xwe dibîne bedîlê Vê rejîmê ew muarade ji bi xwe zeîf û nakokiyê heye em divê der. Û gelek caran jî yanî nerînên Be'sî jî ji opozisyonê derdikevin dijî Kurdan. Rast e. Ji ber ku lihevkirinek tune di hundirê vê hevpeymana Sûrî û opozisyona Sûrî lihevkirinek tune ji ber ku îja bûyî mesela eşxas. Wê yekî siyasetmedar di wê Hevpeymana Sûrî wê dengek ji vir derkeve, dengek ji vir derkeve ku bê me îtîrafê bi heqê Kurdan. Lê. Lê ême jî ja yanî qelsbûna me Kurda di ku de yî ji ber ku ev her du aliyê siyasî heta vê demê me nikarî bi xweşikî li hevdû kiriba. Hemû tişt yanî ji niha dimêne ser her du aliyên siyasî û lêvegera siyasî. Di nerîna te de mamoste yanî ta kengî çiqas wext divê yanî di zûtirîn dem de rast e divê lev bikin ser van xalên dijî mesela leşkerî û mesela rêveberiyê yanî çiqas ji war divê? Yana îro civata wan îro yê. Me xwest bi rastî em tewasilê pêwendiya bi wan bikin me nikarîbû. Yanî zehmet li nû civatê de bû. Yanî tiştê me fehm kir bes nû yek ji wa her du wa her sê aliyê partiyên ê me tevlî tevdemê bûn yek ne hazir e. Ev me zanîbû lê wekî din wek dibê nuh dest bi karê xwe û civînayê xwe kirine. Em dibê wextê bi ruhê mesûliyetê, yanî bi ruhê mesûliyetê ev merceî, ev lêveger bi ruhê mesûliyetê li ber mesela Rojava û ev penaberî û zehmetî û kuştin û wêrankirina Kobanê û gundê Kobanê wextê li ser baş bê sekinandin Divê bigên zû bigên meseleyên din yanî îro DAIŞ xeterek û tim heye. DAIŞ xelas nebûyî. DAIŞ hêzek wê eskerî baş heyî, îmkaniyatê wê madî baş hene. Xelk berê xwe din wê em menatiqê erebî bi şikil am wek bûne wek hadînak ji wan re ne hêzek wilo rehet e. Kurd divê xwe hazir bikin. Kurd divê pêşdar bin. Divê hayê me ji Serê Kaniyê hebe, ji Hesekê hebe, hayê me ji Efrîn hebe. Efrîn bin xeterê de ye û dorpêçkirî ye. Qamişlo nêzîkî Qamişlo heye DAIŞ. Kurd yanî DAIŞ jî û rejîm jî û xeyrî wan jî bes bibînin ev lêveger rêk û pêk çû û hatin xalê bêtir ê leşgerî û dîtin hêzek kurdî wê bê avakirin. Xelk ji wê hesaba ji me bikin. Xelk jî zanin û wê zanibin vay Kurda li hevdû kir li ser masê û dest li ser li ser erdê jî dest bi karê xwe û şixulê xwe kirin. Xelk jî hesabata ji me bikin wê muareza Sûrî jî zanibe qeweta Kurdî heye wê rejîm jî zanibe û DAIŞ wê zanibe. Bes wextê em têke vana kukê yanî ana masa mixabin Îro civata lêvegerê do mesela xortnî hatin girtin ji qibel esayîşê yanî ev tiştnî ne xweş in. Tiştnî ne baş in yanî. Yek yekbûna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê gelo wa tûşî problemên zêdetir nakê? Ji aliyê rejîmê ve te jî tenha te got rast e wê hesaba ji war bigirin lê wa wan tûşî probleman jî bikê. Mumkin e, mumkin e. Lê bira rejîm û xeyrî rejîm jî têxin bala xwe. Îro qediya kurdî bûye qediyak alemî. Ev hevpeymana navdewletî rejîm û xeyrî rejîmê jî zane û pêşmergê me ê başûr bûne cizek wek divê beşek ji vê hevpeymana navdewletî û ew zanin xutê balifirê hevpeymanê çû li DAIŞ xist li mentîqa kurdî. Me dît dengê hinek ereb û ji muarada Sûrî bi xwe dihat, çima naçe Helebê, nadir, çima naçe Himsê, çima naçe Reqayê, ji bo çi çû wextê Kobanê. Kurd bûne cizek ji muadela navdewletî. Kurd bûne reqemek muhim di mentîqeyê de, lê îja li ser Kurda dimîne divê ew peşdar bin, divê Kurd xwe hazir bikin. Kurd divê hêzê xwe yî Îdarî, hêzê xwe yê leşgerî, siyasî divê em ava bikin. Ev li ser me dimîne jî. Belê. Mamoste, eger her du alî yanî ez bi hêvî me wilo nebe, her kes ku li Rojavayê Kurdistanê bi hêvî ye wilo nebe, lê yanî kî wê wê hesaba wan her du aliyan bike? Kî meselen eger negihiştin li hev hatinekê wê kî hesabê wa bike? Yanî wê kî ez bêjim hesabekî bo wa deynê bêje ji ber çi hûn negihiştine hev? Wela ev bêtir ez dibêm bêtir quwê Kurdistanî ye, hêzên Kurdistanî. Yanî îro meselan cenabê Serok Mesûd ev rêkeftin bi cihûdî wî û teban spasiya wî dike miletê Kurd li Sûrî bi taybet spasiya wî dike ji ber cihûdê dike ew ji bo lihevkirina her du beşên Kurdî. Ew ê zextekê bike bi vî alî de û zextê dike bi şiklekî mustemir. Lê hêz mesela tevdem bêtir em zanin ew jî hêzek kurdî heye bêtir kar zextê li wan bike û hêz nî din jî hene. Wê rola milet çi bê di nerîna te de mamoste? Milet, milet yanî gereke êdî meselen nema baweriya xwe bi van her du aliyan bêne yan jî bimîne li gel Yanî baweriyê milet berê zeîf in. Ez bi rastî dibêjim serahet me re biştexile. Baweriyê milet berê zeîf in, wek dibê bi hereka kurdî temamî ji ber zehmetiyê dibîne ev milet û dibîne û wek dibê perîşanî û çola ketin û gêncê wan çûn û êk diçe Ewropa û ê nav xabata tê kuştin zehmetiyê dibînin. Milet berê ew eciz wan xuliqiyê lê miletê me daîmen bi wa hêviya xwe girê dide ino hêvî mumkin e ev hêz li hev dû bikin, mumkin e lihevkirinek bê kirin, dema tiştê mayî em hîfadê li ser bikin, em ara em xwe biparêzin, me re nizano rojê pêş çi zehmetiyên din jî hebe bera me re newlo gelkî mutefail bû ke ino dinya bi elf xêr in, na newlo yê. Di raya min de heger vê carê li hevdû nekirin, li hevdû nekirin bi rastî wê em ê temenekî baş bidin ke siyasî, ke partî, wê milet nema silavê li kesî bike. Ji ber ku ez dibînim ev bi dawî hat, yanî ev wek derfeta taliyê. Lê bawerînî wilo li cem me re hene, yanî bawerînî li cem me re hene, me re dibe vê carê wê ne wek carê din be, wê lihevkirinek çêbibe, ji ber ku doza kurdî ketî erwîqê dewletê mezin û tê xwestin dibe kurd li hevdû bikin û tecawizata wan a kûkiyê xwe bikin yanî lê ew ê nisba a nisba a nelihevkirinê Her du alî wê ne wek hev. Yanî ana kesê di baweriya min de ana kesê hazir e serê 100% kar na bike û tişt na bike û rêkeftina Duhokê bi rê bike. Lê dimîne li ser aliyê din bêtir ew hinkî xwe rawestînin, tiştî xwe rawestînin û wek divê lihevkirin bi rê ku pêk bê. Em jî bi hêvî ne her du alî li hev bikin. Mamosta Ebdurehman Şêxî gelek spas tu me re amade bûyî îro di hevpeyvîna Arkê de. Temaşevanên hêja Ark û hevpeyvîna Arkê li gel we berdewam e bi şîrovekirina her bûyerekê giring li Rojavayê Kurdistanê. Ta xelekeke dî her şad û bextewer bin.